کارن درندانین کۆمەڵا دەوڵەتە ئیسلامی داعش یەک ji mezintرین gefeyane li ser azadiya olan. Eva navarokê raporta nû ya Wezareta Derve ya Amerîkî ye. باشکرای داعش برپرسا ji جینوسایدا li dij êzidî şîa û bisilmana ye li wan herêmên ku dijêr kontrola wan dabûn yan kontrol kirbûn. Dîsan Daeş berpirsa ji tawanên dijî mirovayetî û ji navbirina etnîkî bû ser gropan weke Sunnî û Kurdan û pêkhateyên din. Wezîrê Derveyê Amerîka Rex Tillerson got jî sitemkarî û nebûna dilfirehiyê li cihindiyên cîhanê her heye. Nêzîkî heştî ji sedê ji xelkê cîhanê li jêr astangan de dijîtin yan jî li jêr neheziyan ku azadiyên olî sinûrdar dikin. Li Îranê li Behaiyan, Kiristiyan û pêkhateyên dî ji ber baweriyên wan zordarî lê tête kirin. Îran her wiha bi behaneya bêûliyê û nezalaliya qanûnên wê kesan dikuce. Raporta Wezareta Derve rijdiyê li welatên weke Erebistana Siûdî dosta nêzîka Amerîka dike pitir azadiya olî ji xelkê re dabîn bike. Ew hikûmet mafê kesên ku ne musilman di berçavan ra derbas nake. Yên ku dixwazin li gor baweriya xwe tev bigerin. Ew hikûmet sizayê tewankarî di zîndanê de celdelêdan, sizayê standina pereyan, ji ber nepêgiriya olî û bawerî bi Xwedê nebûn, kufirkirin, sivikkirinê. Ev yek dîtina hikûmetê li hember têgihiştina Îslamê heye diyar dike. Tillerson rexne li Tirkiye, Behreyn, Sudan, Pakistan û Çînê jî girtin. Dehan kes ji bawermendên bûzî di zîndanan da mirine. Ew rêbazên ku dibin asteng di riya azadiya derbirînê ya bisilman, Uygur û bûziyên Tibetê zêdetir bûne. Tevî van astengan raporta azadiyên olî li 200 welatên cîhanê tekez dike ku azadiyên olî li welatên weka Vêtnamê û mîrgehên yekgirtiyên Erebî hinekê berfirehtir bûne.